Teşapçuk Kemasya Avedikşini temaşevani hêja gundî 2 kilometre rê dimeşin li gor derfetên xwe yan bi tankeran avê yan jî bi keran avêtînin rojê 4-5 caran diçin serkaniyê. Jiyan bê av nabe. Di karên gundan de jî av hewcêtiyek gelek giring e. Lêger li gundan Kemasya avê hebe wê çi bibe? Em niha gundê kerteşa piçûkin. Gundî herî zêde zehmetiya avê dikişîne. Gundî gor derfetê xin yan bi tankera yan jî bi kera avê dikişînin. Zehmetiya tunebûna avê herî zêde jin û zarok dikişînin. Av tuneyî, okul tuneyî, tîlîmena naran, okulê nare. Wekî da bi ewa dere, serwîsa dere, carê serwîsa dimîne. Car hey servis derin, bi servisa dedim. Car hey servis mesela bozulmuş bir nare. Ama cami tüneli var, okul tüneli yani av tüneli en sorma me av. Yani bravo ve gidip bana katı. Xaltiya Sultanê jî ji vê rewşê gelek gilîdare. Wanê me bê avê. Emrika bulaşığa bişolîne avtine, Emrika çamaşura bişolîne avtine, Emrika fera bişo avtine. Her hususiyen hey kêmenya me hey. Hin ava destan dikişînin. Erê mavê desta dikişîne, em dikin çamaşura, em dikin bîdona, em bi kera tînin, em bi motora tînin. Yê derfetê wan hene çawa dikin? Ê derfetê wan tune ka di rezîliyê dan a. Hin zivistanê çawa tînin? Em zivistan ya carê heywanê me tî dimîne. Em tî dikin hundir. Herî zêde avê kê dikişîne? Rêzdevez pîrek dikişînin. Erê pîrek jî emetê dikişîne. Hin rayadaran çi dixwazin? Em avê dixwazin yek. Em mektebê dixwazin du. Em rê dixwazin sê. Em camiyê dixwazin 4. Jî emetê me pir. Dekamê wekî ji me reviya bike xweşin. Gundiyên reben hem cirma ava xwe didin hem jî di nav şert û mercên dijwar de avê dikişînin. Ji bo vê yekê jî li benda alîkariya rayedaran in. Ava me tuneyû, camî tunû, şerabê mekteb tuneyû. Vê derê milletvekîliya sozlame gere av ji me re banya heta nû avanî. Em bê avînê heta ji me avê re heyû. Heywan zav û zêj gitîn û bi kera avê dikişînin. Zargêmez mektebê dimînin. Erê zarok mektebê dimîn her tiştê me yani kêmaniya me heyî. Başka wekî du tişkî me kêmanî tune vê heyî. Zarokên reben jî ji ber kişandina avê hertim nikarin herin dibistanê û dema ji dibistanê tên jî derhal diçin qaniyê û bi keran avê dikişînin. Em derin mektebê em tên, em 4-5 jara tên vê avê dibin. Ava me tune, riya me tune, camiya me tune, orta oqula me tune. Em gavek der mektebê jî em tişkî nizanin. Em gavek mektebê tê em tê vê derê 4-5 bar av dibin. Yani rezîlî ya, wellehîn rezîlî. Ne ava me, ne riya me çi, riya me xweş çê nabe. Ne em nav kevra de ye. Em ava em bi keratê em bi motora tê, tekerê motora di teqe. Motora û mazotê wan li vir diqede. Riya ava me dûr e. Sê cara tê kera ve avê dibin. Em ji ne mekteba me ne camiya me ne avê me. Hey, ava me tune em tewarê me terçe me girtîne dimirin. Ev gundê ku nüfusa wî sêsit kese ev 5 salin vê zehmetiya avê dikişînin û ji rayedaran çareseriyê dixwazin. Pirsgirêka gundê kerteşa piçûk herî zêde tek Kemasya avê bû. Gundî royê 4-5 cara 2 kilometre rê dimeşin û tên vir ava xwe bi keran vir dibin. Belê temaşevan neja ne ava ve xwarinê ya vî gundî heye ne mektebe heye ne mizgeht heye wiha dibêje ji xwe Xaltîka Sultanê jî daxwazê wê pir zêde ye hem bi xwe daxwazê xwe dibêje hem jî dema zilam li pêş dipeyivê ji paş şêr dibêje dibe mekteb tune ye mizgeht tune ye ava ve xwarinê tune ye ev daxwazê we em bûn dengê wan û serê sibê em didin